Şehîd rûmeta mezin, ey şehîd şehîd. Şehîd namirin! Bijî berxwedana Efrînê! Gelê welatparêz li ser şehîda me re çiqasa bêje têrê nake. Lê herî kêm ez ê du gotina bi taybet li ser şehîd bêjim. Ew şehîd xwediyê mêjî azad in. Ew şehîd xwediyê rehpak in. Ew şehîd xwediyê dilsoz in. Bi rastî şehîdê me daxê sozê xwe didin, sozê xwe pêk tînin. Daxê dibin heta dilopê xûnê xwe yê dawî li hember dagirkera em ê şer bikin, sozê xwe pêk tînin. عهدا منا نقطعه على أنفسنا بأن نسير على خطى الشهداء ونستمر بالنضال والمقاومة لنحقق هدفهم الذي استشهدوا من أجله فلترقد أرواحكم بسلام. Navê tevgerî Qehreman Şiyê, nav û paşnav Ebdurehman Kêlo, navê dayikê Salha, navê bav Hisên. Cih û dîroka ji dayikbûnê Erendê 1980.